Evê dayikê du zarokên nexweşiya talasîmayê di destî de hene. Li Silêmaniyê neştergerî bo zarokekê xwe kiriye. Lê heyvane her pêdivî bi xwînê dibin heta bişên bijîn. Me du nesaxet hen û heyvê çar cara dî xînê welgirît. Hinda cara du cara welgirîtan. Û em hemî heyva tên xwe de evî jî estîna. Ev em çar heyva bire Silêmaniyê û nûke jî hemî heyva estîn me bire. Û em hêvî dikin harîkariyek bo me bête kirin. Nesaxet me bêxwedan nebine kêt hemiya. Em hez dikin çavê xwe bikenê. Serbarê zêdebûna hejmara tûşbûan, lê li Duhokê tenê êk senterê hikûmî ji bo çareseriya helgirên nexweşiya talasîmayê heye. Nektel helgirê nexweşiya talasîmayê ye. Xelkê Kelekçe û heyvane du caran dihête Duhokê bo wergirtina xwînê. Ew pêdivî bi neştergeriyekê heye, lê şiyan nîne. Ez li Kelekçî têm heverê, xînê wergirim, li xesta vejîn. Her 15 roj carek e dêm xînê wergirim û îlac û tiştê wisa wergirim û neştergerî li Kurdistanê hête kirin bes bo biçîka 12 salî û heta 13 salî. Ya me jî heyî bes e ji derve. Bo komkirina pare û harîkariyan werzişvanekê Duhokê dest bi geştekê kiriye ji Duhokê bo çiyayê Helgurd bi merema komkirina dahatekê bo nexweşiyên talasîmayê. Ev geştê min bibe hêviyeke min naviyê kiriye bibe hêviyek çunku gazîkirineke bêşte xelkî werin em hemî pêk ve êk dest bo xwîşk û birayê me nexweşê talasîmya bibîne hêviyek. Bar bike ev nexweşê tenê gelek bar giraniyeke mezin ê ser milê wan. Ez daxwaz dikim ev geşta min ku ji vêrê dema rê heta Helgurd bîte bangewazek, bîte gazîkirinek bo her xelkekê, bo her kesekê camêrê Duhokê, xêrxwazên Duhokê werin bibine hêviyek bo van zaroka para xwe pê kom vekin û cihazê fehsê, filterê dixînê bîne bo çareserkirina wan a ev ê parê me zêx. Rêveberê Senterê Jîn yê taybet bi nexweşiyên talasîmayê jî dibêjît. Rewşa nexweşan baş e û hikûmet derman û pêdiviyên wan dabîn diket. Yek ji xizmetguzariyê talasîmayê ew e ku enaho nexweşên talasîmayê kêm zanin mihtacî xînê ne. Xizmetguzariyê pişkinîne ne, yê nojdarî ne. Ev xizmetguzariye zor asankariyê bi wan hatine kirin, hemî bê beramber in. Biryarek ji Encûmenê Wezîran derçûye ku li daîreyê hikûmetê ev ê girêdayî ser Wezareta Saxlemî ve hemî xizmetguzariyê saxlemî bo nexweşên talasîmya bê beramber bin. Li sinûrê parêzgeha Duhokê nêzîkî 1200 nexweşiyên talasîmayê hene. Gelek ji wan sedan kîlometran dibirin heta digihine Duhokê li pênavê wergirtina bitlekê xwînê. Ev avahî li pişt min hatiye çêkirin taybet e bi encamdana neştergeriya çandina mejî bo nexweşiyên nexweşiya talasîmayê hey. Lê heta niha ne pizîşik û ne amîrên taybet bo nehatine dabînkirin. Ji ber hindê jî takehêviya nexweşiyên talasîmayê ew e ku carekê li vî avahiyê ev neştergerê bi wan bihêne encamdan. Emmar Ezîz, Var Media, Duhok.